Ez diçim geryana, dibînim bajaran. Ez diçim geryana, dibînim bajaran. Digerim kolanan, pir dikim ramanan. Digerim kolanan, pir dikim ramanan. Pir dikim ramanan, pir dikim ramanan. Ji xwe re digerim tenê, min çi ye ji xelkê. Ji xwe re digerim tenê, min çi ye ji xelkê. Dikêşim wêneyan, dûrim ji gul û xemê. Dikêşim wêneyan. Hevalên hêja ana ji vê geraca han em ê derkevin herin Şifşawin. Ew bi xwe jî dibêjin Şawin. Ji vê geraca han ji xwe va ev ê han şifêr ez bawer dikim. Ev geraca wan e. Jê dibêjin CTM yan jî CTM jê dibêjin. Ji vê geracê me re derdikeve heya wê dikeve ev trombêlaya ye. Nêzîka du saet û hinekî dirêj dike. 80 dirhemî disînin. Nêzîka 80 dirhemî ya wê. Mewlo pawzek biçûk li ser rê heya em bigên cihê xwe. Ev dîmenê her ser avê. Zan rastê ger wext heba ya li vê dekê min ê tiştek bixwaraya xwarinek. Ev dîmenê ser rê ye. Way camêr wayî tevê pirsgirêka kamerê te negirte ew bike te vîdeo bikişînin jî em jî texsîr nakin. Şerbeta me jî bi 25 dirhemê. كم صاروا هذه 25 وهذه ما 25 10 هي 35. اوكي او 35 درهم ايوان. 400 درهم. تمام هيك. تمام هيك. شكرا. شكرا إيه. جزيلا. شكرا حبيبي. 100 درهم دايم. انا الفيدك تاكسي ام دانين وج انا بفيريا هاره دناف کولانا ده. Ev bajarê han gelekî navdar e bi rengê xwe şîn. Yanî ev rengê şîn jê re bûye wek simbolekê bûyîn nasnameya vî bajarê han. Bajarê Şefşawn yan jî Mexribî jê re dibêjin Şawn tenê. Ev parkek xweşik li vê dekê çêkirine. Di destpêka wê de. Ji ber wa ser armê nivîsandine ev ya dirin nêvê bajêr ev cadaya ev koranê han. Merhaba, welcome. This one the art in Medina for Medina. Okay, thank you. Hi my friend, hello. Hi. Hey brother, welcome brother to Yeah. Medina. Thank you very much. This one brother blue city. Yeah, yeah, I know. Ev jî şurada ev cada ke hûn dibînin sistema deriyê wan evê wan giş pê çawa kirinin. Ev derxanî giş rengê wan şîn kirinin. Û ja tedî wek min got ev ya bû nasnama vî bajarê bajêrê han ji ber vî hevî heya ku ji wan tên giş êdin xaniya şîn dikin. Ev dergehê bêyî serekey ne, ev ji vî qewsê han re ji vir de ev derbasî hundirê taxa û bajara dibe. Ji vir de derbas dibe. Ji vir de dest pê dikin. Ev jî tiştê wanî difiroşin. Vay wek hûn dibînin ez dixwazim bêtir hûn dîmena bînin. Vay a hûroyê taxê nimê cadê wê. Wek cudabûna min got cudabûna wê taybetmendiya wê geheyî ge rengê şîn in. Rengê wê şîn hinekî ro cuda nin. Xaniyê wê sîstema van renga wilo çêkirin. Hûn dibînin ew a şîn dikin tê kar dikin. Ev cadê Şefşawin a ji Şawna Gojer welatiyê wê dibêjin. Oh. Bi rastî ev ya bajarekî gelekî kevn e. Ev jî ev hat avakirin ev bajarê han xelkê hat xwe lê girtin serdema Portugala gelek xelk em bêjin xelkên cihû baz dan hatin vê dekê û xwe li vê dekê girtin. Ev bazarê wê sûka wê ev e. Bi rastî hinkî bilind jî gelkî divê me re pişekî powerekê bide. O şehada xweşik e. Pisîka ji xwe vir mexil dayî cihê wê cihê xweş e. Helbet tiştê ku li vê dekê tên firotin heman hew tiştên ê ku tiştê em li Tanca tên firotin yan li Merakiş yan nizam li Fas û li derê din tên firotin. Lê tenê evaya jî wek me got behsa yanî nexşê wê bi resmê wê ê vî bajarî nin. Bi rastî jî nigê xelkên biyan li vê dekê gelekî heye min bawer nedikir. Li vî bajarê han yan li vî welatê han welatê Mexrib wilo nigê biyanî xerîb hebin yanî çûn û hatina wan hebin. Bi seredana Mexribê ne ez behsa Morocco bi giştî dikim yanî û ja vana tên wekî din ca tên Merakişê û tên Fas û tên Rabat û tên Tanca û tên Şefşawn tên van ciya gişa. Ev jî giş xwaringeh in. Giş xwaringeh in û rûdinê xwarina xwe dixwin. Ez jî gavek din xwarinê bixwim ji ber ez jî bi rastî ez jî hinkî birçî bûme. Firavîna xwe min li vir bixwin. Mere bi kamîre jî mijûl dibe, mere hinekî çêjekê tahmekê jê nake bi rastî. Lê ez neçar im wek ez dibêjim ger li me û dîtin li we hevalên hêja avaya ji bo we em bi taybet van dîmenên xweş dikişînin kin kêfa me ji wir tê em dixwazin hûn jî bibînin bê em dirin kûdekê bajarê xweş li kûdekê henin ku hûn jî bibînin li pêdekê ji xwe rûniştinin bêhnvedanê dikin û keçikê xweşik li her derê Şefşawn çawa jî navdar e? Gelkî navdar mesela hawirdorî wê çiyan in. Bêhna wilo wek dibêje çêjekî Kurdistanî jê tê. Hawirdorî wê çiya ye. Ev jî taybetmendiyek wê ye. Îja gelek dibêjin tiştê xweş hene yanî çawa em bêjin mersela wextê ro dire ava wilo dîmenekî xweş dide. Gelek dirin wek cihekî bilind heyî dirin li bedekê radiwestin disekinin bibîn be çawa ro dire ava li wir. Helbet ez jî hatim nêzîka me sê saeta li vê dekê bimînim kêm zêde ji ber divê dîsa ez vegerim Tancane yani dîsa ez ê bi teksiyê wek çilo saetê ez ê vegerim jî. Ber halî wek van dibînin ev der gişîne. دوالي لا لاباس عليها سلمتوا عليها هذيك النهار ولا نسيت؟ سلام عليها هي لا تسلم عليك يرحم والديك قالت لك اجي هنا. لا المراه هذيك كان عندي Ba me ev qemîsê ha jî kiriye ev qemîsê rengê şîn min kirî bi rastî xweşik bû bi 100 dirhemî. Ewro çêtir e ji bo bi rengê taxim keve ewro çêtir e. Hênikî jî دوار شويه شوف الدنيا. Bi rastî xweş e hênik e xwekirina wî gelekî xweş e. Ava ewro hênik e rengî wî xweşik e ev xêzên spî û şîn tê de ne gelekî xweşik e. Şawn. Ya ez vê kamerê daketime çi ji tamê ew ê nakim bi rastî ev çi xweş xweş. Me re zane bi rastî ev eş salê 1400 û tiştekî de yenî bi rastî demek dirêj e ev taxana û ev kolanana ev bajarê han. Ne ji ana de ne ji berî 2 sala û 5 sala û 10 sala de ye. Çûn û hatina xelkê lê û Tu li ku dineri xweş e. Tu li ku dineri bi rastî dîmenên xweşik in, xweş in. Belê wek me got ev rengê şîn gelek belkî dipirsin ev renga ji ku hatiye. Ev rengê şîn ev e wek wateyekê gelek girê didin bi mesela em bêjin teqalîd û em bêjin kultura a cihûa an Yahûdiya ve. Di salên berê de ku wextê hatibûn li vê dekê baz dabûn li vê dekê. Girêdana wê em me got bi mersela ezman ve û bi rengê şîn te dît rengê ezman û rengê ruhaniyetê tê de heye. Ji ber vî hawî çîrok destan dibêjin ev rengê şîn belkî ji ber vê hawî hatibe ji kultura a cihûya an Yehûdiya hatibin. Li vê dekê jî hinek hêlan danînin ê ku bê li vê dekê wênê xwe pê bigire hêlanin çêkirin li vê dekê. Gelek ji destana din heyî, çîroka din heyî tê gotin, belkî ji mesela dûrkirina kelmêşa û kêzika ev rengê şîn dihêle xanî hênik bin. Ji ber vî hawî ev jî heyî yanî ev çîrokek wilo jî heyî û hin bo xtêr bi demê re jî ev rengê şîn bû nasnameya vî bajarê han, bajarê Şefşawin yan jî Şawin wek ku xelkê wê navê lê dikin. Ev van wek hûn dibînin tine çiqesî bi van cilên tradisyonel bala xwe bidine çiqesî lo bedew in. Li vê dekê tişma tişa difiroşin vê dekê. Li vê dekê wa wek gelîkî jî heye. Av ma av wê dekê diherike ew wek havîngehekê çêkirin wek mesîfekê çêkirin li wê dekê. حزبيه ديالو طالع من دار دارها بالليل الساعه اللي تكلم اياها. Helbet ev şawin yan jî ev bajarê han gelekî navdar bi mersela yanî tê naskirin wekû tabloyekê ye û tabloyek hunerî ye bi van rengê xwe yê şîn mere dibe qey di hundirê tabloyekê de mere dimeşe û mere dirûtê. Ji ber ev rengê şîn bi rastî taybetmendiyek gelekî dayî ji xwe bine di orta van çiyaya de. Li ber vî geliyê han hênikbûna vê avê, hênikbûna vî seqayê han, vî cewê han li binî giş xwaringeh wan henin. Ê ku her wê dikê min jî rengê şîn li xwe kirî. Bi xwarina pirtuqala gelekî navdar im. Bala xwe bidêne. Kerem kin bira îcar li vî ciyê ha binerin, li vî sûlavê ha binerin, li vî şelalê ha binerin. Ev jî cê meyweyê cê fêkî li vê dekê. Ez helankî dakim binî ka bê çi heye. Bê rewş çawa li vê dekê. Bala xwe bidêne em behsa vî gelî dikin. الذباب هذه ليست مشكلة؟ هذه ما هو النحل، النحل النحل، آه. النحل ما في مشكلة الذبان مشكلة. اوكي طيب. النحل بالعكس إذا عطك إذا عطك النحل قال لك إلا تبعك النحل راك عسل وإذا تبعك الذبان راك نتيم. Helbet evana evê hûn dibînin ne mêş in, yanî ne mêşên normal in, ev mêşên hingiv in. Şukran, şukran. Erê eva bi bi 20 dirhema, yanî du euro. Hevalên hêja Kurdistanê ne Kurdistanê, Elî Begê ne Elî Begê. He, bala xwe bidêne. I want to buy one somewhere and like. Buy what? It's just yeah. Or like the Mac one. Where is Mac? Yeah. How expensive? 100. No. That's it. Ev tabloyên xweşik ev camêrê han wan dineqişîn û wan çê dike. Bara xwe bêne çiqasî xweşik in ev tablo. Camêr bi destê xwe wan çê dike. Bi rastî got cî mirheba min karî bana gelek tişt bi xwe re banya min ê bibirana gelek tiştê wan ê xweşik hene. Bala xwe bidin van cilê wan. Tawusê xweşik jî ji xwe bi wan dibînin. Ev jî li vir danînin. Ev jî dîmenek dîmenê şevê ye. Wilo dibe. Hem zane hem werziş jî ya. Yê ne tenê hema wilo. Ev derketina ser van pêlka û daketin bêna mere çikîne werziş werziş. Rengê van dîwara û van cila şibakê wan deriyê wan binerin. Wek min got jî evana ê ku xelkên deverê din jî ê parêzgehên din jî tên seredana vî bajarê hane yanî ev ya ji ber li bakurê Mexribê dikeve li bakurê Morokoyê ev Şefşawn. Îja henin gelek din ji ba parêzgehên dîtir tên vê dekê ji bajarên dîtir tên yanî him bi xwe jî hemwelatiyê vir in û tên ji xwe re vê parêzgeha han dibînin yan tên vê vî bajarê han dibînin vê de. Ev li vê deke navek bihesna nivîsandin nizan çi ye. Meydanek navdar jê dibêjin Plasa Ota El Hemam. Ez vir û bawer dikim tê xwendin. Yanî meydan yan saha hemamê dişkilo jê dibêjin. Eva ev jî li vê dekê gelekî wilo bi nav û deng li vê dekê bala xwe bidêne. Ev jî hema zondireyê wê de ye. Wek min got jê dibêjin Plasa Ewta El Hemam. Ev meydana hanê ye. Ew jî dîsa xwaringeh in. Hûn bala xwe dêne çi xweş çêkirine. Ev meydana Maybe later, maybe later my friend. Giştên divê kanî xwarin û marin û nizam çi bala xwe bidêne. Heya wê de kê dadikeve nav van wî bazarê han. Bi rastî ev rengê han ez nizam ez çawa pesnê wê bidim wesf bidim. Bi rastî ev renga nav xaniyana tiştekî zêde ye. Bala xwe bidêne. Yani dîtin û gotin jî nabe ke ji bo vê jî zanibin. Vê de kêm mirin. Çiqasî bedew çiqasî xweşik e. Çi tabloyên xweşik min bînin. Resmê xweşik çêkirin ji wan re. We have restaurant. Belkî hinek dipirsin dibê ma ka cadê gişe me wilo ne ew ê jor derdikevin yan ev cadê teng in na. Li vê dekê jî va ye. Cada sereke hey yanî normal e bes ew çêr dibêjin taxa kevin ew taxana yanî ew cadana kolanana giş wek ew şêweyê ku we dîtin. Tevî wilo jî ev cadana jî xweşik in. Bala xwe bidin wek vê dekê. Yên heya ev cadana jî gelkî xweşik in wilo bi rengekî tradisyonel hatin çêkirin. Û guh didêne yanî ji ber wek min got nigê biya nigê xerîb lê hene nigê ecnebiya lê hene gelekî guh danine. Xwe re dibêm bes ez nema çê dikim ez cîkî xweş dibînim ez dîsa bê hemdî xwe kamîrê derdixim bi rastî. Her ku dibêm bes ez nema ew dikim ez cîkî din dibînim. Her ku dibêm bes Ev jî grûpekî geştyarî ye ji wanekî behsa jiyana dijwar dike. Vê xweşikbûna han ez nema karim biqedînim. Bi rastî ev dîmenê wilo xweşik ev wêneyana tiştekî gelkî zêdeyî mejiyê min e. Yanî bi rastî me dibeqî me re hundirê tabloyekê de yî. حتى بيمشي يتقدم. Kêvla min sor bû li rokê. Divê ku wan ez vegerim jî. Lawik min got ku berî heşt gerek yek li garajê bi ji ber nefer namînin, xelk namînin. Teksî zû xilas dibin. Ji ber vî hawî divê yekînekî zû bike. Ez ê derkem hela jor bê çavayî. Ev ê Akrê jî wilo bûn carkê xwe tê em çûbûn wê de kê me klîpa xwe dikişand. Îja ew rengên dîtir bes ev ya bi rastî gelekî balkêş in ev kolanana. Him werzişê jî û sportê jî û him xweşikbûn û bedewbûna van kolana. Rengê rokê ji dinya jî germ e. Bi rastî jî dinya germ e. Hîna jî bi jor difil dikişa. Hîna jî pêlik hene û yek karî hîna bi jor difil dikişe. Zaza em jor a jor ka çi heye? Xelk jî dirin ha heya jor. Hîna jî rê heye. Dirist serê wek çiyakî. 能拍到我吗？嗯，现在能拍到。哇，你绝了！那你现在刘海没有？ Van dera cade çawan ya serê çiya ev derketine. Em heyanî serê ew çiyayê han. Li wir jî hew. Çêlîgaya jî danîn cem. Hevalê wê evê me yabanî. Ve dîsa jê me çûna xurana vegerin. Hevalên hêjî ez li vê dekê ez vîdya xwe bi dawî tînim û ez hêvîdar im ku bi dilê we be ev gera me. Weke ez tim dibêjim ger li me dîtin we heyanî şûnek din, deverek din ji vî bajarê Şefşawn, ji vî bajarê xweş ev rengê ku orta ezman û erdê kirî yek hûn bimîn di xweşiyê de. Ji bîr nekin jî bira like bikin ji ber daxwaza YouTube ewlo yê. YouTube dixwaze wa hîn jî xelk tên. Xelk jî nayê tên û tên dikin û têra de xelk jî alîkariya wan dikin.